دردê derûnim. Mala me xerab kir te bi vê hatin û çûnê. Wer rûne li nik min berî bimrim were rûnê. Espêdê were da te bibosim li xurînî. Maçek ji dû lêvên te li şûna qeretûnê. Em hatine jînê ji bo hevdî bimêjînin. Dilxweşiya sermayeya vê jîn û hebûnê. Wek sorgulê rûgeş ku di jînê de ciwanî. Lêvên ji eqîqê ku te sor kirine ji xwînê. Bû çi tu li hember vediwestî wekî rojê. Guliyên zerezeytûnî li pêşber me dihûnê. Ger ez te dixwazim, ji hebûnê ev e daxwaz. Sed dax ji nebûnê me kişandin li derûnê. Sota me seraser di evîna te de dilber. Wer guh bide dil, qîç qîç e wek arê qelûnê. Maçek bide seyda û bi carek tu meğeyde. Sed heyfe ku dilkul herî bin ax û nebûnê. Hingî wekû saxe bere dilxweş û ciwan bî. Lê kengî serî danî bi carek meçeşûnê. Seyda ku ciger xwîne ji tîrê birûên reş. Dil jar e li ser sorgulê dêmên te dixûnê.